Dem baş bînerên hêja û xweştivî di vê xelekê de ji bernameyê ji vanê kewê. Tewerê me yê vê carê li ser wêjeya gencan e û giringiya festîvalên edebî. Em dê vê babetê gengeşe bikin gel zor berêz Dildar Mihemed, nivîser û helbestvan. Mamosta hîn bi xêr hatin. Zor spas bo vê derfetê, spas bo ji vanê kewê ku hemî gava dergehên xwe vediket û dibîte pencerek bo diyarbûna boçûnê di genca û her wisa boçûnê di nivîsera bi rengekî giştî. Spas bo vê derfetê. Ser ser çava. Mamosta eger em berê xwe bidene vê mustalehê he yan jî vê têgehê wêjeya genca gelek cara behs li ser tête kirin, gengeşe li ser tête kirin heta nûke yanî wek dibêjin tarîfeka destnîşankirî bo nîne. Belê. Ez hez dikim boçûna te wergirim yanî çi bizanim Ka yan jî wêjeya genca çi wate li dev te heye? Eger ew dîtineya dirust bîtin ew dibêjî teke tu di wextê deqî te helsangînî pê tu viya nivîserê wê bimirînî. Ya ji min ve helsangandina têkistî vê dibête kirin ne helsangandina jî yê nivîserî. Hinde cara wextê em behsê gencatiya genca dikeyn û nivîserê genc dikeyn mebesta hindek ji kesa pê jî yê gen jî yê nivîsera ye ku ev e xwe dîtina min şaşiyeke derheqa têkistî de tê tekirin. Ya ji min ve wextê em behsê gencatiyê dikeyn vê em behsê ciwanî û serxweyî û gencatiya peyva bikeyn ka çend ew deqê tête nivîsîn Riheka genca tê de heye. Ez ne digel vî têgehî me ku em têkista û berhema li dîvjiyê wî kesî pelsangînîn ew ê ku nivîsîtin. Renge kesek li payîza emrê xwe bîtin bes gencatiya peyvêt wî hêşta ciwaniyeka geleka mezin tê de hebîtin. Ji ber hindê ez ne digel vî têgehî me. Yanî tu ne digel vî têgehê heyî ku Xwe li cîhanê jî hemiyê yanî xwe nav welatên derûber da jî dibêjin dibêjin yanî nivîserê genc yan jî wêjevanê genc ew yê temenê wî nîzîkî sih sala heta 35 ye. Rast e belê. Wekû gencatî qonaxê ciyê mirovî belkî dirist e mirov bi sala pejmêrî bes mebesta min pê têkist e û quweta têkistî dê şaşiyekê derheqa pîroziya têkistî de hête kirin eger Em li dîf qiyas û pîverê emrê nivîserî pîvîn dîtina min. Yanî tu nabînî ku ku îlaqetek yanî yan jî çi îlaqet nîne navbera jiyê jiyê nivîskarî û dahênanê de. Eger hebît jî têra hindê naketin ku mirov têkistî pîvî dil dîf emrê kesî. Dîf emrê kesî. Yanî belkî hebîtin peywendiyek hebîtin bes ew peywende wisa xurt nîne ku mirov têkistî û mirova pêk ve bigirê te. Yani tu nabînî meselen bo nimûne tu hema em dê behsê cenabê te bikin. Meselen tu nûke gencî yanî yan jî ew wêjeya tu tu afirînî xizmeta edebê bi giştî diket. Belê, belê xizmeta edebê bi giştî diketin, belê rast e. Ew giştiyatiya cenabê te jê behs kirî. Berûva jî wê çarçoveyê ye, ew berî nike me danayî nivîserê di genc û nivîserê di ne genc û têkistê genca û têkistê ne kesê di genc û ma pîverê me çi ye bo gencatiya peyva eger me mirov kirine pîverê ciwaniya nivîsînê. Em serederiyê digel nivîsînê dikeyn. An gel kesa dikeyn. Yanî wextê em behsê gencatiyê û pîratiyê dikeyn û kesa pê telsangînîn ya ji min ve ev e yanî erkê hindek saziyê diye bo nimûne belkî mala dan emra vê qiyasî bidanîtin. Bes bo nivîsînê bo dahênanê jî jî rêgir nîne di rêka dahênanê de hindî ku Me bi xwe kiriye astengek di pîvan û kêşana kesa de. Yanî ji ber hindê jî têkeliyek çêdibîtin di helsengandina kesa de. Hindek cara hevalînî pîverê têkist belavbûnê ye. Hindek cara nêzîkî bîte egerê tehmîşkirina nivîserekê ew ê ku em bêjinin nivîserê di genc çîna hindê ku ez dostekê xwe bînim têkistê wî li rojnama xwe belav bikem. Yanî Ev têkeliye peyda dibîtin di navbera helsangandina kesa û helsangandina berhema de. Çimkî. Li destpêkê wextê em peyva pîvîn mebesta me ne ya dirist e di helsangandinê de. Yanî em deqî napîvîn hindî em peywendiya û nêzîkiyê dipîvîn. Ber hindê di nivîserê jiyê wan çûye serî pitir nêzîkiyê kin. Bila tekstê we çend lawaz jî bîtin belav bin û bine cihê giringiyê. Seyda yanî ew xwe ev ev mijare wek dibêjin dumahêk nehatiye hesim nebûye. Rast e. Danûstandineke berdewam e. Belê yanî êkla nebûye. Belê belê. Rastî hindek dibêjin dibêjin wextê min destpêka jiyana xwe ya edebî kirî ev pertûka ha ev berhemê hingê min çêkiribû ya pîçekî yanî ya bêser û ber e. Ez hingê di jiyê 25 saliyê de bûm. Nûke ez ê 40 salî me. Belê. Yanî têgehiştina min bo dewrûbera, bo tişta, bo bo rîdana yanî wek bijin baştir lê hatiye yan jî. Bes beramber jî da mirov hindek têkistê genca jî dibînît eger navê wî li ser rakey dê hizir key ev e. 70 salî ye. Kesekî xwedan serbûr e di nivîsînê de. Yanî wekû te kerem kirî ku ev danûstandina berdewam e di nav texa rewşenbîr û nivîsera de êkla nebûye. Çikî boçûnê cida li ser hene. Lûke ez û tu di danûstandinê de belkî du du boçûnê cida me hebin vê meselê de. Belkî bînerê me jî boçûna sê hebîtin. Hûsa yanî em negihiştîne xala dumahiya dumahîka ristê. Ne ne yanî nîqaş kiya vekiriye. Danûstandineka vekiriye. Vekiriye belê e. Yekla nebûye. Seyda te behsê gencatiyê kir wekî deq. Tu dibînî deq deq yê genc bît yan jî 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 genc bît. Çi girêdana jî bi nivîsînê û dahênanê ve nîne bi dîtina min dîtina min. Yanî em serederiyê gel nivîsînê bikeyin baştir e dê dadperwertir bê eger Me emniyet dîtin em berhemê nivîserekî bi helsengînî. Giring e ku berhemê nivîserî bi helsengînî. Yanî navê wî Ladey ku ev e diyardeke ya di nav fîstevala de peyda dibît ya di nav berîkanê edebî de peyda dibît ku êdî nava Lad den nava ser têkistî radikin paşî têkistî dihelsengînin. Ev e bi xwe rêkeka dirist e bo hindê ku Ciwaniya dahênanê pîver bîtin ne çi tiştê dî edebiyatê de mebesta min. Têda behsa berê fetrekî meselen wek dibêjin berîkanek çêbû ya kurteçîrokê bû. Belê. Jî tehdîdkirî bû ama yanî zêde zêdeyî 25 sala dibêjim çênedibû yanî 25 sal û bin re ye. Belê belê. Yani tu dibînî ev core çalakiye yani xizmeta edebê nake. Dîtina min xizmeteka baş dihête kirin. Belê dîsa jî li wêrê jî tu wextê têkistî te helsengînî te pîverekê danayî te gotî hinde emrê wî derbas nebîtin. Bes wextê tu hatî te têkist hilbijartîn te navê nivîsera li ser rakirin. Yanî ez di rêwresmê xelatkirina her sê nivîsera dayê hazir bûm. Lijna helsangandinê got me teamul digel nava nekiriye, me teamula digel têkistê kirî. Ev e bi xwe bi xwe rengekê hevdijî peydakirinê ye di navbera tu hinde pîvera bidanî û hinde pîverê dîl ser şûlkey. Li wêrê jî yanî gencatî gencatiya nivîsera pîver nebû hindî ciwaniya têkistî pîver bûbû. Prosa helsangandinê de. Prosa beşdarîkirinê de genca pişikdarî kir. Bes prosa helsangandinê de têkistî biryara dûmayîkê da. Bes tu digel hindê ku yanî di nav bijin texa rewşenbîra û edîba û nivîseran de her yanî texa genca jî heye ya xwe herdem dibînit mezlûm yan xedre lê kirî. Belê ya heye. Texa pîremêr. Belê ya heye. Belê du du grûpê nivîserayê hene. Diyardeya heye. Berdewam jî em bêjin çi bêjin hevrikî an şerenîx an berêk berêk rawistan an jî çavdêrîkirina yek û du ya heye di navbera wan de. Bes dîsa wextê tu tê ser Helsangandina deqa ev tişte hemî têne lexûkirin, têne şinavbirin heta tu deqî te helsangînî. Yanî govareka edebî li Dihokê wextê derdikevît. Tu sehtke ciwaniya têkist de paşî tu sehtke navêt mirova. Eger te sehkire navêt mirova wê gavê helsangandina te helsangandineka edebî nîne hendî. Herçend evel dihokê tê te kirin yanî têkistekî ez binivîsim û êkê dî binivîsîtin destpêkê sehtkenê ka ev e kî ye. Belkî ew kî ye hinde cara bêserûberî têkistê wî de hebîtin. Belê çimkî navekê mezin e, kesekî xwedan serbûr e, ew cir'ete nahête kirin bêjin ev tê ev têkiste kêmasiyê tê de heye. Beramber de heke dildar binivîsîtin belkî cir'etê biketin bêjtin ev Gencek ew şnî hatiye ser Gencek şnî gayê hatî. Yanî rengekî ji renga ev tişte tête kirin, ev cudahiye tête kirin. Vêca ev e bo hindek zivirîtin ku peywendiyê kesî wekî me gotî ser hinde tiştê dît zalim mixabin. Seyda ez dê behsê behsê xalekî kem ku dibîtin cihê ew jî cihê nîqaşî ew cihê serencî ye jî. Yanî ma meqûl e sinêlek yan jî gencekî 20 salî bihête romanekî binivîsît. Tu nabînî ev xedreye li romanê. Yani roman ya min ve ye nizanim yani bîtin ez jî xelet bim. Ez bijim roman gelek xibre pê divêt, gelek zanîn Serbûra jiyekî ye. Serbûra jiyekî pê divêt. Yani tu ne mehqûl tu 20 saliyê de yani 10 sala jê bîne xwar tu 10 salî bû. Yani te te çi te çi dîtiye? Tu çûyî paxçeyê zaroka û tu hatiye ma. Rast e. Li vêrê mirov navbera du du rewşa de dimîn te helawîstî. Em rêkê li vê prosê bigirîn, prosa romannivîsînê an jî yanî delî vê bideyn prosa rexnegirtinê pitir lê bidin. Yanî Dewletê cîhana pêşkeftî ew ê di romanê di nav de ser hildayî wekî Brîtanya meselen ew dibêjin em pêtêvî bi xwendevayekî ne ku baxivîtin yanî bixînîtin û baxivîtin ser binivîsîn prose proseya berdewam bît piştî piştî ku tu ji pertûka xwe bidî ma hîk têy berhemê te bîteyê kesê dî. Ew xwendevayê vê gavê me hey an ew rexnegirê nûke me heyn. Ya ji min ve ev tabket çîte gorepana wan da pêdiviye ew pitir rolê xwe bibîn. Yanî ji pesnê derbas bibî. Eke te têkistekê baş nedît yanî tu dê qenciyekê key wextê tu dibêjî ev têkisteyê baş nîne rêkeka dî pel bijêre. Em hindî ku em pesna ê ku dikeyn mucamila ê ku dikeyn an jî Ê ku duştkênîn yanî em neşên balansê ragirîn di navbera rexnegirtinê û şikestinê û pesindanê em ê di şêlûbêleke wisa de dijîn. Em hizir dikeyn heger min gote gencekî min romana te xwend bes ez min ev têbînî eve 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 hebûn. Em hizir dikeyn ku ew dê li şwê nivîsînê rawestît û min xedre li wê rawestanê kir û belkî xwendina wî jî bû axiftina min. Tiştekê dî bît. Vêca li vê şêlûbêlê de pêtiviya em têgehê rexnegirtinê pitir li gel xwe gehî bikeyn. Yanî têgehê rêzgirtinê û micamilê û van mesela cuda bikeyn ji têgehê rexnegirtinê bo avakirinê di navbera du qewsa de çimkî rexna avaker û xirabker jî minaqaşa li ser heye. Yanî rexne her Rexne ye vica avaker bît. Yanî to dibînî corekî nîfaqê heye di nav texa rewşenbîra de. Taybet demê yanî bîte yek pertokekî çap ket yan jî tişte sîmînarekî yan jî yanî core mucameleka yanî corekî direwê tê de heye. Ez gelek êvarê îmzakirinê amade dibim pekmê hindê ku yanî belkî dem pitir min hebîtin. Ez hinde cara pisyar bû min çê dibîtin. Ev ev kesêt hinde kitêbê werdigirin. Baş e me hind têra van sirayê dirêjê kitêb wergirtinê xwendeva heye yanî an jî ez hema werdigirim û hindek wêna digirim û li defî amade dibim û zêdetir ne yanî pitir peywendiyeka civakî ye ji hindê ku peywendiyeka nivîsînê bîtin. Me li Duhokê gelek ev têkeliyê têgehişt têgeha yê diheyn yanî pitir hindî ez li îmzakirina pertûka te ya helbestê hazir dibim hindî. Min peywendiyeka hevalînî digel te heye hind peywendiyeka edebî min digel te nîne ku ez pal dayim ez li gel te hazir bibim. Vêca wisa rewş şêl û bêl bîtin pitir. Seyda ez hez dikim tu wekî wekî bêhnvedanekî tu bo me helbestekî bixênî helbesteka genç. Bila Me bi vê helbestê pişikdarî di fîstavala Gelavêj de kiribû gera 25. Zor baş bû. Ez hez kem ez bixînim û Em dê paşê behsa Gelavêj jî bikin. Bila. Belê. Janên esmanekê lê vebûyî. Di nav pêlên tariyê de tîrojk hêza xwe paş ve dizivirînin. Hindek dibêjin şerê manê de roj bi êxsîriya keftiye destê reşekê di reşatiyê. Kelexê stêrayê keftiye meydana şerê geşbûnê. Duhî berî bi bît spêde Elindê di kongirekê rojnamevanî de got, Peşîman im gehiştîme nav rêzên spêdeyê. Êdî li dijî helatinê dê giyanê xwe gorî kem. Serbilindiye dubare reşhatî min di nav rêzên xwe de werbigrît. Min cihê pêlavekê li ser dêmê esmanî dît. Min gotê boçî bilindahiya te keftiye bin piya? Got esmanbûn xirbirîn e. Min li ber e êdî bibim toz. Bibim ax, bibim xwelî. Min berûva jî pênase ji ber kiribûn. Berpiya keftin êdî bilindiye. Pîrozî di nav lepên lerzeyê de diderizin. Min gelek cara cenazeyên pîroziyê di goristana berjewendê de bin ax kirin. Lew çepa lêbûnasnamek di berîka hebûna min de. Pastalek bejna baxekê gula bi xwe çemînît. Hemî gulên vî bajêrî ciwanî ji bîrdanka xwe înaye der. Ji bo pastalê di kurnoş diçin. Kurnoşê de bi êk dengî dibêjin qurban. Amadey ne ji bo hebûn û mana te fena bibîn. Amadey ne mandeliyê bikeyn ji ciwaniyê, ji xwe navê, ji bêhna xweş. Amadey ne bibîn stirî. Nazikiyê nivînên xwe dane pişta xwe û ji hemî lêvên girnejîn aware bû. Soz da êdî hemî sozên dêrîn lêve bibît. Di nav rondikan de leşê xwe têkel biket û bihujînît. Di rêpîvanekê de duhî komeka girnijînan Milê li xwe dane çend axînkekên ser serî û li ser cadeyên lêvên dêmekê posîde haşayîş hebûna xwe kir. Hewar dikir hebûna min bi nefret bît. Bijît rondik. Bijît girîn. Pênivîsekê mendehoş destên peyvên xwe berdan û dola tozê de girêl bû. Dengê xwe nir kir û got, Êdî berîk perestgeh û rogeh e bo hebûna min. Milêt nanî perxan û got, Ez benî, ez her roj gorî anekî bibim, qeda bi wêrekiyê bikevin. Belê dest xweş. Seyda em dê behsê festivala giştî bikin û festivala Gelavêj yanî eger ez bêjim 40 serbora helbestvan Dildar Mihemedî kir. Çilê zêde kir. Zêde kir. Belê. Belê. Yani belkî gereka festivala Gelavêj de tenê de ez pişikdar bibim. Bes ew tiştê ku min dîtî ez dê wisa behsî Gelavêjê kem. Serbûra genca rengeyî giştî, serbûra nivîsînê, dîtina kesê ku berî nike mirovî bi tenê çarçovê pertûkan de ew dîtin. Ev nêzîkbûne werketin mirov bi berhema pêk guherîtin. Hindek cana di rûniştina de hizir û bîra pêk guherîtin. Navbera bajêrekê ku ez ji Duhokê çûyîm navbera şaristaniyet û rewşenbîriya bajêra de mirov hinde tişta dibînîtin belkî mirovî ew bajêrê xwe de nedîtibin. Bi rengê giştî gelavêj. Festîvaleke Herêma Kurdistanê berdewamiya wê bi xwe bi xwe yanî 25 sala sererayê van hemî kêş û asteng û rêgirî û şer û qeyrana de berdewamiya wê bi xwe bi xwe ez bêjim pêdiviye wekî destkeftek bête helsengandin. Tu salê nota nota şeşê nota heftê berdewam bî berdewamî bi xwe bi xwe rengekî serkeftinê ye. Pişikdarî kirin di vê festîvalê de çunkî hindek filter derbas bî heta digehiya festîvalê. Ji ber hindê jî berdewamîdana festîvala yanî vavartina berhema ji berhemê baş û berhemê nebaş hemî ew ê kesê ku festîvalê beşdar bûn berhemê xwe berhemê baş hatine helsengandin lewa jî Pişikdarbûn fîstevalê de têkelîbûna komeka berhemê baş ev hemî serbûreka dî rêzkeka dî li CVyê mirovî zêde diket rêkeka dî li ber mirovî vediket ka dê çawa mirov berev paşerojê çîtin berdewam bît an rawestîtin ev e komeka pisyara li beramber mirovî fîsteval komeka pisyara li beramber mirovî peyda diketin. Belê. Mamosta yanî ew lijnên helsengandinê. Belê. Ta çi radê yê bêlayen in? Yê yê mewzûî ne yanî. Bi rastî ya ji min ve da guncaytir bît heke ev pisyare ji rêkxerê fîstevalê hatibû kirin. Bes wekû pişikdarek ew min li fîstevalê dîtî û ew lijnê di fîstevalê behsê di xwe dikirî ku me ev teksteyê di hilbijartîn bê ku em kesa binyasîn. Me navê nivîserayê rakirîn heta tekst hatîne hilbijartin ji nîme zanî ev teksteyê kîş nivîserî ye. Eger eger wisa bîtin yanî dadperweriyek di helsengandinê de heye eger wisa bîtin ku ez ba yanî bêje bêje pitiriş nîvê pitiriş heftê sadê jî min baweriya heye ku wisa bû ji ber ku Yani çi corê eleqata tê de tune bûn yani ev çi eleqata amme û ne niyasînî li vêrê û dera hew. Dîtina min eleqat li wêrê peyda bûn yani li fîstevalê çarçovê êvarê di fîstevalê de. Belê. Eleqat peyda bûn bes pêşkêşkirinê de peywendî nebûn eger hebin jî di berzekirî bûn yani belkî nivîserekî li Duhokê wextê tekst hilbijartîn ez niyasî bim. Belê wextê tekst hilbijartîn têra hindê amaje û nîşan ne nemabûne li ser tekstî ku min biniyasî da. Ji ber hindê rengekî dadperweriyê yê gelekî ast bilind min di fîstevalê de hest pê kir rastî. Te gelek nivîserê genc li wêrê dîtin yanî te? Gelek nivîserê genc li wêrê hebûn li hemî deverê herêmê hebûn çunkî fîsteval nîvdewletî ye mana nîvdewletî çend saleke bûye nîvdewletî yani ji gera xwe ya bîstê heta nike nîvdewletî ye ji ber hindê gelek nivîserê yani ereb û biyanî jî li wêrê hazir bibûn ku ev bi xwe bi xwe tu ji nêzîk aşnayî têkistê wan bibî ji nêzîk guhdariya têkistê wan bibî wextê ew bi xwe bi dengê xwe pêşkêş diketin ev bi xwe aşnabûneke ku berî nike Min wekî gencek bû min ev dîmene her nebûn an dîmenê xerîb bûn. Ji ber hindê ji bilî serkeftina pêngavekê an pelîskekê hindek tişt bo mirovî ciwan bûn ku mînet bîrdanka mirovî de bû her û her wekû ciwaniyek bimîne. Belê. Mamosta yanî ev pirsyare pirsyareka meriv Berev pirsyareka dî dibet. Boçî yanî ev cure festîvalên edebî yan jî xelatên edebî dikê min li Badînan? Min jî bo min jî ev e pirsyara rastî. Li Badînan piştî qeyrana darayî peyda bûy, şerê DAIŞ peyda bûy, ew saziyên edebî ew ê ku heyn, ew ê vîca çi çapê bît, Çi girîngî danê bi edebî bît her neman yanî wekî navek. Mesela bo nimûne komela helbestvanê di genc li Duhokê hebû. Komeka helbestvana yê di genc li wêrê li êk û du xirve dibûn û lijnê di helsengandinê dihatine danan û berîkane dihatine kirin û workshop û semînar derbarê edebiyatê dihatine gêran nemaye. Mesela govareka helbest govarek navê helbest derket. Ew jî nemaye. Yani ew tiştê ku me hey jî berî sala 2014 ji bilî fîstevala ew tiştê ku me hey jî ew bizave jî êdî kis bû an jî nema. Bes şivêdî tiştekê keyfxweşker kefte ber çavê min ku Yeketiya Nivîsera li Duhokê dê fîstevala pêncê ya Duhokê ya Rewşenbîrî gêrîtin ku mirov şêt hindekê geşbîn bibîtin. Ya pêncê yanî temamkere bû berî berî hindek karê dî yanî. Çar fîsteval kiribûn Yeketiya Nivîsera çar fîsteval kiribûn fîsteval di wan fîstevala de nivîserê biyanî jî daxwaz kirin nivîser her çar parçeyê Kurdistanê daxwaz kirin. Belê ba ev rewşa aloz ewa peyda bûy. Ev rêke gird bû. Min çivêdî agehdariyek ya dîtî ku Vîstavala pêncê Yeketiya Nivîserên Kurd Vîstavala Rewşenbîrî ya pêncê ya Duhokê dê hête sazkirin di meha Eylûla ev sala de. Ev e tiştekî dilxweşker e. Madem ev rêke nerawestiyaye Dê rengê hî geşbîniyê li dev Yani ev ev core çalakiye dê xizmeta nivîserên genc jî biket. Ez bawer dikem dê ez bawer dikem dê nivîserê genc jî ya dê mifadar bin ji berê. Çikî berî qeyranê berî qeyranê gelek bizavê wasa hebû mesela dîdara Newroz hebû li Duhokê ku Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî Hunerî pê re dibû. Genca rolekî mezin hem di rêkxistinê de hebû hem jî di pişikdarîkirinê de wekî berhem tê de hebû. Ez yê umîdewar im, min umîd geleka heye ku ev fîstevala dê careka dî zivirine ve nav Duhokê de. Çimkî fîsteval riyekê şaristaniyê bajêrbûna her bajarekî ye. Ji ber hindê hebûna fîstevala hebûna vê cimûcolê bajêrbûna bajêrê me ji gumanê dertixîn an jî piçekê diselmînît ku em ê berev bajêrbûnê ve diçin. Bel. Mamosta me du deqîqe teqrîben yek mayn. Ez hez dikim tu va du deqîqa bû me bi edeb û bi şer qedînî. Bice ka te çi li ber e? Bila seyda ez ê. Tekistekî ez pişikdar bûm de berîkanekê de 2018 li Duhokê dîsa ew jî xelatê yekê dest xwe veyna bû. Ew mija ku dê verevîna wê berze bûy. Bijalayî hirûbayekî dijwar e her tiştekî di nav pêlê xwe de berze diket. Birîneke awaza jandariya wê fêr nebûye di baweşa bêdengiyê de tena bibît. Tijî dilê xelkê hembêza vî çiyayî çiya ne. Lê hêşta kes nizanît leşê vê mijê kes di zimanê leşê vê mijê negehiştiye. Ew destê he di biyabana valatiyê de li gorê hebûna xwe digerît. Ez siyarekî dinyasim, xewna peyabûna hemî siyara vedibînî. Ez demjimêrekî dinyasim, viyana rawistanê di zeviya mêşkê xûlekan de diçînît. Ev araste bazina yew vebûn di ferhenga vê falkê de gumteke kes nagihîtê. Min guh lê bû, ew rêka her li nîverûyî aşiq bûye. Hemî şîn pêyên ser bejna xwe di cehnema serdaçûnê de sotin. Bêje min, ey dem, kengî dê min li min zivrînî, ez gelekî ji xwe xerîb bûm. Dest xweş. Zor spas. Zor spas bo te mamosta ku te ev demê xwe bo me terxan kirî. Spasiya te dikim bo vê beşdarî. Dîsa gelek spasiya te dikim, gelek spasiya bernameyê dikim ku ev pencereke vekirî ku em tê de henase bideyn. Spas bo we bo giringîdana bi nivîsînê û nivîseran. Zor spas. Çawa hatî. Bînerên hêja spasiyek taybet bo bo Vîsta Kafê li Duhokê û spasiyek taybet bo we jî ku we li me temaşe kir heta ji vanek dîtir bimînin şad û bextewar.